Ev sê sal derbas bû ser dagirkirina Serêkaniyê, Girê Spî û her wiha Efrîn berî wê bi salekê ew jî hatibû dagirkirin. Di va ciya de rewşa milet piştî dagirkirinê rewşek pir zehmet derbas dikin. Yanî ji roja ewil ji dagirkirinê de bi sîlahê pir giran hatin bi ser milet de. Ji bo wan mecbûr bikin ji cihê xwe derkevin. Zêdî 150,000 insan ji Girê Spî Serêkaniyê koçber bûn. Her wiha Efrîn zêdî 300,000 insan ji wir ji cihê xwe koçber bûn. Kesê ku di hundirê wir diman hejmarek pir kêm e. Kesên ku dewsa wan di malbatê Komên çekdar ê ku gi mentiqe dagirkir kirin, ew di dewsa wan de rûniştin. Jiyana wan jiyanek nêzî mîna DAIŞ'ê ye. Cilê îslamî ser wan ferz dikin, ew dûrî xwendinê xistin, ew dûrî kar xistin. Jin çênabe bi tena xwe derkeve kar bike. Her wiha komên çekdarî di hundirê wir de tehdîdê didin milet. Gelek jinê bi temenê biçûk bi darê zorê bi navê zewacê ji xwe re anîn. Zaten me dî jineke 2022 de dema nex qebûl nekir endamekî ji komê çekdar wek dibê zewacê bike. Ew girt û di hundirê zindanê de bi rengekî pir hovana îşkence nêzî wê bûn. Yanî mînakê wê jî pir in, bi dehan jin di hundirê zindana de eşkence bûn, li dervî zindana jiyanek zehmet derbas dikirin. Gelek malbat jî ji cihê xwe derketin ji tirsa ku gi tade li jinê wan bên. Me dît çend jin jî destdirêjaya wan bûn, hin ji wan hatin kuştin jî. Piştî ku tev ku destdirêjaya wan bû hatin kuştin. Hin jin jî piştî ku ji girtîgeha derketin jiyana xwe bi xwe dawî kirin ji ber zor û zehmetî û eşkence û destdirêjaya wan ku gibû di hundirê zindana de. Jinekê jî di Efrînê de bû wek şahid ser bûyerê ku di hundirê zindana dibûn. Digot bi rengekî sîstematîk em dibirin, digotin em ê we bibin misteşfê, em ê we bibin tehqîqê lê ew dibirin eşkence dikirin, destdirêjaya wa dikirin, tezîb dikirin. Yanî digot xurfekî biçûk de zêdî 150 jinî em tê de bûn. Her wiha wek dibê bi dorê ew dibirin him eşkence dikirin, him tezîb dikirin, him destdirêjaya wa dikirin. Jiyanek pir zehmet derbas dikirin. Beriya du sala jî me dît vîdeok belav bû dema jin ji hepsikê derdixistin birin hepsik din. Rewşa wa jina pir xerab bû. Heta jinekê ji wan got di hundirê hepsê de jî zaroka wê çêbû bê musaedek tibî bê tenê bi halê xwe zaroka xwe danî. Yanî em dikarin bibêjin mînakê wa jina bi deha hene eşkencekirin, zulm, jiyanek nerehet. Ji ber wê jî piraniya milet ji cihê xwe neçar bû, koçber bû ji bo parastina malbatê xwe bike û destdirêjiya wan nebe. Zaten ew jî bi zanebûn bû ji bo valakirina mentiqê ji ehlê wê ku gizêdî serê 80% jê jî Kurd bûn. Kesê ku di hundir de ma jî jiyanek zehmet derbas dike, ew jî neçar in dibê em ê çawa derkevin li rê yanî dest wa keve ew jî ji ber zulm û zoriyê wê derkevin. Zaten qanûnê li Tirkiyê û li Îranê jî derheqê jina de pir qanûnin zor û zehmet in. Me dî li Îranê çawa jin nikare bi tena xwe derkeve, nikare bê cilên yanî jinê tevî vedişêrin bê wê nikarin derkevin. Karê wan, xwendina wan, hereketa wan, çûn û hatina wan tev bi qeyd in. Li Tirkiyê jî Îtîfaqiya a Stenbolê a parastina jinê dikir ew jî hat elgekirin. Yanî mînaka zehmetiya jiyana jinê di Tirkiyeyê de jî û di Îranê jî dî pir mînak hene. Eynî wê jî di hundirê Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî tê niha tetbîqkirin. Eynî fikir e, eynî menheciyet e, eynî zor û zehmetî ye. Lê zor û zehmetiya cihê dagirkirî re hîn pirtir in ji ber gelek ji endamê DAIŞ'ê dema Baxoz hat rêzgarkirin gelek ji wan çûn di wa ciya de bi kar bûn. Zaten di aliyê Efrînê Babê de wek Cebhet Tehrîr Şam, Cebhet Nesra endamê wan eynî mîna DAIŞ'ê ne li wir bi cî dibin. Ji ber wê jî jiyana jina pir zehmet e. Me dît di rapora belgekirina binpêkirinê mafê mirova yê Netewên Yekbûyî de ya dawî ku derket, jiyana jina daxuyanîkirin di cihê dagirkirî de pir zehmet e. Tam jinê ku dixwazin di civaka sivîl de kar bikin, parastinê jinê gitûndeyî li ser wa dibe, di wî mijarî de kar dikirin, bi tehdîdê ji karê xwe vegeriyan. Kesê ku di wa saziyê sivîl de niha dişuxile zilam in. Yanî zilam in bi eynî wê zihniyetê kar dikin. Meclisa a ne resmî a olî yanî ew qaşo parastina jinê dike di vî mijarî de. Ew jî kesê ser disekinin zilam in. Eynî minheciyetê kuştina jinê, eşkencekirina wê wek taetekê ji Xwedê re dibînin. Dibêjin ev taet e. Dema jin serê xwe datîne, xwe vedişêre, ji mala xwe dernakeve, dûrî jiyanê dikeve, ev wek taetekê dibînin. Bi vî fikrî, bi vê menheciyetê nêzîkî milet dibin û jiyana jinê her û her bi vî rengî zehmet dikin. Yanî jin dema qebûl neke eşkenceya gid heqê dibi, destdirêjiya ser dibi, binpêkirinê gid heqê wê dibin, tev zehmetiyê heye dema dengê xwe derdixe ew kesê tehdê dike neçar dimîne wê eşkenceya xwe, wê tundeya xwe bisekînîne ji ber dizane Gogi niha dinya ne dema berê ye, di riya ragihandinê re, di riya saziyê parastina jinê re dikarin piştgiriya xwe bikin. Me dît Îranê de çawa ji bo jinekê dinya qoriya û her kes qebûl nekir Gogi bi navê îslamiyetê, bi navê terolê, bi navê Yanî kiryarên pir zor nêzîkî jinê bibin û zulmê lê bikin. Ji ber wê jî tirs niha ji dengê jinê ye. Dema jin dengê xwe hildi bibêje ez zulmê qebûl nakim, wê dinya tev pê re bisekine. Ji ber dem me got ne dema berê ye, enternet û yanî ragihandin hiştiye dinya tev bibe gundikî biçûk her kes deng dibihîse û her kes jî piştgiriyê dike. Em ban dikin jinê gogi bi navê parastina jinê ban dikin. Jinê hege hikûmetê dewlet hikûmet Ji bo meslehê xwe, ji bo bercewendiyê xwe pir piştgiriya jinê nake. Em ban dikin jinê cîhanê ew dextê li dewletê xwe bikin ji bo van dewletê ku gi bi zulm û zorê nêzî jinê dibin dextê li wa bikin ku gi ji va kiryara vegerin û hinekî wek dibêje mesahetek ji azadiyê karibin pêşiya jinê vekin ku dengê xwe bilind bike û jiyana xwe bi rehetî berdewam bike.